Hebûna jiyana giyanewerên kovî yên reng û reng li cîhanê gelek ciwan e, lê mixabin di metirsiyê de ne. Li gor Yekîtiya Nêvneteweyî bo Parastina Xwezayê, 41 ji sedê bejavî anku amphibians û 25 ji sedê lawerên şîrmêj di metirsiya nemanê de ne. Niha her wiha zîrav jî ketine wê metirsiyê de. Hejmara wî lawerê stûbilind her roj kêmtir dibe. People started clearing. Xelkê dest pê jê avêtina şênkayiyê kirin bo şûnê ji çandiniyê xwe re çêbikin. Ji ber wê zerafe dimirin ji ber kêmbûna xwarinê û her wisa jî xelk ew dikujin ji ber ku derbasî zeviyên wan dibin. Ev Sûdan e. Ev jî kergedan anku rhino yê nêr yê herî dawiyê ye ku di seranserê cîhanê de sax maye û berdewamiya nefşê wan li ser wî maye. Rhino ji bo şaxên wan tên kuştin ku di hindek keltûrên Asyayî de nirxdar e. Ji bo parastina wî lawerî, zanyar şaxên wan jê dibin da ku neçîrvan wan nekujin. Lê belku ev jî bes nebe. A day might come when all the rhinos Dibe rojek bihêt kergedan bêşax bimînin. Hê jî ew ji bo 400-500 gramên şaxî tên ji nav birin ji ber ku bihayekê bilind heye ji bo tiştekê biçûk kergedanên mezin tên kuştin. Lê kulîneka nû jî xuya dike serjimêra fîlên savana yên Efrîqî ji sala 2007 heta 2004 30 ji sedê kêmtir bûye û her sal 8 ji sedê kêmtir dibe. Lê li hindek herêman pir gelek fîl hene û parêzkar hewl didin wan li deverên din belav bikin da ku nifşê wan zêde bibe. Zanistên Vietnamî û Taylandî di encama lêkolînên xwe de jimareka cûreyên nû yên zindîle li devera Mekong tomar kirine. Di nav wan de marekê bi serî kesk û sor. Ji alîkî ve tu dizanîn tiştekî pir balkêş e ku em van zîndileyên nû bibînin. Lê ew handeriya me dike ku em bêhtir kar bikin li dor piştrastkirina ku dema em zîndileyeke nû bibînin, ne tenê cihê lê dijî biparêzin, ew cihê ku sûdê dide me jî wek mirov. Belê bi rastî kar bikin ji bo pêşvebirina jîngehê û misogerkirina ku ew rastî windabûnê û bazirganiyê nebin. Paşa roja gelek ji wan giyaneweran di destê mirova de ye. Divê karên pêdivî bihêne kirin heta hebûna wan di paşa rojê de alîkariya me jî biket.